Mamosta gelek pirsiyar dikin bêjin em Quranê ji ber dikin an mesela em hindekê ji ber dikin em zî ji bîr dikin. Erê evê ji bîrkirinê çi sebeb hene? Bo çi hindek gele zî ji bîr dikin? Rast e zakîre hemî ne wekî yek in. Bes hindek caran zakîre wan baş e jî bes her gele Quranê ji bîr dikin. Ev xwe gun gelek ca guneh sebeb in. Yê di me hemiya guneh sebeb in bes ne guneh tinkê sebeb e. Hindek sebebê dî jî hene. Sebebe e sebebê dîn. Êke meselenî nisax e. Êke dibêjin filan êşa hey, êke gelekî xebisiya bi şûlekî ve heke neşid xwe xudan ket. Ê heke gela wastiya ew wekî wî nîne ew ê betal etal yê li mizgeftekê muezzin e xwedimê mizgeftekê ye hema bi şev û rojê li mizgeftê bûyî disalihît. Wekî êk nabin. Êke hey meselen mirovekî sere ye yê bi emr e sê çar êşê dilê ne wekî cihîlekî ye çu hebka naxwe to siheta wî ya dirist e. Mirov ji bo mirovî Mirov ji mirovî cih ji cihî ferqa hey û rast e hindeka zakîra wa geleka zeîf e. Ew ê zeîf ew muhawela hemî naket dê muhawela hindekî ket welew cuziyekê nîv dê xwe çend şo dê hind ji ber ketin dîv pêçî bîna xwe.